برنیازکردنا Öcalan ji aliyê dewleta Tirkiyê. Li sala 1988 paş karasata Helepçê ku têda pêtirî 5000 Kurdên bêtawan bi kom ji aliyê dewleta Iraqê ve biçekên qedexekirî hatin şehîd kirin. Her wiha jî ber hebûna Partiya Demokrata Kurdistanê pedekê li deverên hevsînor digel Bakurê Kurdistanê ku bi Partiya Nasyonalîzm wa Kurdistanê tê naskirin. Pêlekê hizr û hesta nasyonalîzmî û herî mezin li Bakurê Kurdistanê û bi taybetî li navçeyê Botan û Cizîrê peyda dibe. Tirkiye her zû hesp bi vê metirsiya vê dike û hewl dide rêgiriyê li vê yekê bike. Tirkiye ji bo rêgirtin li belavbûna fikra netewî ya li Bakurê Kurdistanê û rêgirîkirin li Kurdên Bakurê Kurdistanê û bi dûşûna Partiya Demokrata Kurdistanê, dewleta Tirkiye hejmarek ji zilamên xwe ên istixbaratî û perwerdekirî ji aliyê mîtî ve erkdar dike ku li çareseriyê bigerin. Tirkiye çare bi peydakirina cîkirêkî bû ku li cihê Partiya Demokrata Kurdistanê bi hizr û felsefeya General Mela Mustafayê Barzanî danin. Tirkiye bi biryar da ku biriya zilamên xwe PKK û Öcalan bi vê yekê erkdar bikin. Ji bo vê yekê hejmarekî zêde ya rojnamavanan diçin dola Beqa û Şamê. Hevdîtinan digel Öcalan pêk dînin. Dibe çûna rojnamavanan bo cem kesekî siyasî karekî normal be. Lêbelê ev rojnamavanan diçûn cem Öcalan ne rojnamavanên rast bûn. Çiku ew nûrerên dewleta Tirkiye bûn. Em dikarin wiha bêjin ku ev hevdîtinekê di navbera dewleta Tirkiye û Öcalan da bû. A rast heya vê demê jî xelkî bi başî ne Öcalan ne jî PKK nas dikir. Lêbelê bisaya çûna wan ku bi nav rojnamavanin û durustkirina bernameyên medyayî û reportajên rojnamavanî û berçavkirina wan reportaj û bernamayan li ser kanalên girêdayî dewleta Tirkiye hatine kirin, êdî her kesek PKK û Öcalan baş nas kirin. Bi wateyekê din em dikarin bibêjin ku ev yek planekê bernamekirî ya dewleta Tirkiye bû. Ji bo wê yekî ku PKK û Öcalan bi gelê Kurd binin nas kirin û da ku bikarin rê li pêşiya hezkirin û viyana gelê Kurd bigirin. Ew sempatiya ku Bakur ji bo Başûrê Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistanê pedekê diristbûyî kêm bikin û her wiha berbitunekirinê ve bibin. Di wan hevdîtinan da kesê ji hemûyan girêngtir zilamên dewleta Tirkiye Yalçın Küçük bû. Yalçın Küçük pêş vê salê digel komekî zilamên dewletê kovarek bi navê kovala rizgarî derê xistin û têda behs li PKK û Öcalan dikin. Herçend di vê serdemê da wergirtina moleta kovarekê baskirina Kurdan têda werekirin karekê herî zehmet bû. Lêbelê ev yek ji bo kesekê mîna Yalçın Küçük karekê pir asan bû ji ber ku ew zilamê dewleta Tirk bû. Yalçın Küçük diçîte dola Beqayê li Lübnanê û hevdîtinên medyayî digel Öcalan da saz dike. Baş ku ev vedigera Tirkiye li balafirxanaya Tirkiye tê desteserkirin. O ew video reportajên wî digel Öcalan da encam dayî li ser kanalê TRT tên belavkirin. Bi vî awayî Öcalan bi xelkê didin nasandin û propagandayên ji bo wî û partiya wî pêş dixin. Têkiliyet Öcalan û Yalçın Küçük bi astekî wiha pêş de diçin ku Öcalan rasterast biryarên Tirkiye biriya Küçük werdigire û cîbecî dike. Küçük dibe sedem ku li sala 1993 da PKK agirbez digel dewleta Tirkiye ragihîne. Herçend ku ev agirbez ji bo demekê kêm bû jî lêbelê babet bi tenê ne ev e. Ji ber ku ji vê rojê ve PKK hevdîtinên Kürd digel rayadarên herî bilind ên dewleta Tirkiye pêk anîn. Öcalan bi kar anîna axaftinekê herî nerim li hember dewleta Tirkiye eyva şer bi dewletê ra kêm biha û lawaz kir.